Selam aleykum rahmetullahi berekatuhu bêne westa pisyarêt hingoyê di manga Remezanê dîsa. Zor pisyar hatine ew yek di rojane bijî ya şêx hendek kes heşt rik'eta dêken li terawîha û paşî dê hêlin û dêsne derê li mizgewtê. Bo berê xwe bidê bira ewane xedreke li xwe diken. Çawa? Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjîtin her kesekî li du îmamin niwêj kir û heta îmam li niwêjit xwe xelas bû. Heta cemaet xelas bû. Xuda dê xêra şevekî kamil ku te niwêj kiribin. Ew kese dêste mala xwe bila de niwêja biket. Bila 20 niwêj bes lêre şeş heft saet Xudê dê bo te bi xêr niwîsît. Ewane na birayê min guhê xwe bidene min li dû îmamê niwêja xwe bikin. We hindek li wane elsas dêsnewe li malê dê witir kin. Berê xwe bide Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem witirê kiri û hindek ca paşî witirê du rik'etê dikiri. Etu dê şey caiz e paşî witir te du îmamê kir biçê ew malê 20 rik'et du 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 bikey debî du du bin. Pêxemberê gotin methna we methna. Felber hindê emanetê min nasihetê min ew e li xwe li hingo şewa terawîhê li du îmamê bikin. Ve heta îmam xilas dibîtin xêrekî zor zor gewre ye û xêra şevekî kamil e. Baş e îşallah ew peyame dê gewît ya Rabbî Xuda roj û nûjê wo jî qebûl key xêra wo jî zor key ew ê ew peyameyê dê bo kesê dî jî hinêrît ku her kes bi guhê wî biket dê xêr getê îşallah. Bila ew peyame bigeyte hemû kesi. Selamu aleykum.